Zêdetir ji 74 cinazê mirovan li bendava çikbûyî ya Kerecê de hatîne peydakirin. Pêka rapora rojnameya parêzgeha Elborzê, piştî daketin û kêmbûna ava bendava Emîrkebîr a bajarê Kerecê, zêdetir ji 74 termên ku avêtibûne nav ava vê bendavê hatine dîtin. Û pêka gotina vê rojnameyê, piraniya van kesan bi dest û pêyên girêdayî û li nav kîsên plastîkî an ferş an moketan de hatine pêçandin. Tevî ku nasnameyan wan kesan hêj nehatiye zanîn, lê li pêvajoya şoreşa Cînayê de mijara avêtina xwenîşanderên nerazî bo nav avên bendavan û bêserûşûnbûna hejmarek ji xwenîşanderan hebû û egera vê yekê zêde dike ku hejmarek ji wan termên xwenîşanderên nerazî yên tevgera Jin Jiyan Azadiyê bin. Li vê dehekê de li roja bûstû şeşê Xezelvêra 1398 a rojî de, Irşad Rehmaniyan li xwenîşandanên ser şekam li bajarê Merîwanê de hate girtin û piştre termê wî bi serê kûnbûyî û dîdan û destûpêyên şikestî li tenîşta bendava Garanê ya bajarê Merîwanê de hatibû dîtin û her wisa 27 termên xwenîşanderên nerazî jî ji aliyê Behmen Perwerîş ê melezanê Kirmaşanî ve li bendavê de hatibûne peydakirin.